Silav, êvar baş, hevalno hêvîdarim herkes baş e. Vê êvarê mîvanekî min heye, hevalekî min ê pir kevn e. Ta ji dema me TV vir ve em bi hev re dixebitin. Yani hevalê min ê 28 29 salan e. Tim jî em tekiliya me bi hev re hebîye û ez bawerî bi şîroveyê wî tînim û çapemeniya cîhanê teqîb dike, dişopîne Burhan Erdem e mîvanê min. Me xwest em pê re hinek panaromayê heftê nîqaş bikin. Di nava heftê de ka di derheqê Kurdan de çi qewimiye, li cîhanê çi hatiye axaftin, kîjan hevdîtin hatin kirin, hefteya me çiwa derbas bû, çi çû, çi ma di destê Kurdan de. Burhan Erdem niha amade ye, ez we jî dibînim, ê we jî hûn tevlîbûna we baş e, hûn niha hatine komî ser hev bûne, pir baş e. Ez ji we rîca dikim hûn jî bi peyamê xwe piştgirî bidin vê weşana me. Pirsê we hebin, pirsê xwe jî hûn dikarin ji Burhan Erdem bipirsin. Ez û wî bi hev re em ê hewl bidin pirsên di serê we de bibersivînin. Baş e. Burhan Erdem merheba bi xêr hatî. Merhaba ji te re Bedran ya. Ez gelekî spas dikim ya te çawa bi tey min de ya. Burhan tu mirovek Hêvî dikim ku ez ê karibim wana pêk bînim yani ev tiştê te gotine. Tu mirovekî taybetî. Spas dikim. 77 zimana dizanî. Tu Erê tu çapemenî Ya 77 nebe jî 76 zimana zanî. Hemî tu zanî tu tu ruhê insana dixwînî. Xelkê hîn negotiye leb tu zanî ew ê çi bibêje. Leblebî ew ê bêje. Yani pratîkê ye lo yani hingî nav kar de mame ji ber wê yani yani tiştekî ew tu tune yani tu bêje ji zayînan min nehatiye ser min yani. Ez jî vê dawê fêr bûm. Hingî min kiriye vî karî. Na tecrübe te hene. Tecrübe heye wextê ku merov bûyerek bûyerekî diqewime merov dikare ji wê bûyerê hin tiştan derxe. Yani tiştên tiştên di pişt perdê de tu dikarî ji her kesî zêdetir texmîn bikî. Yani qet nebe ji însanên ji rêzê zêdetir dikarî texmîn bikî. Burhan, halê te çi ye? Tu ana çi dikî di jiyanê de rewşa te, mal, malbata te, zarok, zêc, qet halê te çi ye? Ez pêşî halê te pirsim, hevalê me ê ku te nas dikin ji xwe nas dikin ji televîzyonê, ê ku te nas nakin jî Burhan Erdem li Ewropayê dijî bi salan e, bawer dikim derdora 30 salan e li vê derê dijî. Ji ta ji rojnameyê me ê destpêkê ji Diyarbekirê bigire heta Stenbolê heta vê derê tim xebitiye di nava Belê ez di Özgür Gündemê de min dest pê kiriye yani di 92 dan de. Te bi Tirkî dest pê kir başê derbasî Kurmancî bû. Derbasî Kurmancî bû herê. Ez hatim li televîzyon li Me TV jî çend cara wisa bi Tirkî çêkirê. Lê gotin Kurdiya te pir baş e. Ez wisa ê min jî meraqa min hebû li ser Kurdî yanî. Min dest bi Kurdî kir di Me TV'yê de. Li Me TV tê bîra min dema em rastî hev hatin tişta ku herî zêde bala min kişand tona dengê te bû. Tona dengê te pir baş bû ji bo dublajê ji ber ku ez wextê hatim ji roja ewil ve eleqa bim eleqa min ji bo dublajê hebû. De rê rê. Îja dengê te wisa dengek tijî ye, kurmanciyek pir xweş, fesîh. Eleqa te ji bo kurmancî çawa çêbû destpêkê? Ya ez li İzmîrê mezin bûm. Li İzmîrê me ji bîr kiribû yani lava malê tenê diya min diaxivî. Yani tabi zimanê ku dayika xwe re jî biaxive gelekî qels e yani ka tiştekî tu tiştekî dixwaze, tiştekî didê. Yani di emrê min de jî êdî yani wisa tu ser 15 16 keve êdî têkeliyê tê bi malbatê re jî qut dibin yani di wî di wî emrî de. Em ji niha ji zarokê xwe dizanim vê yekê. Ez di nava em li meheleyekê bûn Bedran li İzmîrê. Li wê derê Elewî hebûn. Di nava Elewiyan de jî gelek çepgir hebûn. Elewî Kurd bûn ê Tirk bûn? Bazı salê heştê dikim. Ya Kurd Tirk bûn êdî ew ew ne di hişê me de hebû hinekî lê Na na ew Elewî Elewî ku tu behs dikî Kurd bûn ya Tirk bûn piranî? Yani tevlî hev bûn. Yani Kurd jî Kurdê Erzîncanê bûn ê yani Meletiyê ê wê derê bûn yani Kurdên ku wisa li ser sînor ê Zarayê ê Siwasê falan bûn yani ji wê derê bûn. Lê tax mirov dikare bêje taxa Elewiyan bû yani. Xwendekar hebûn wê derê xwendekarê çepgir. Ez çend car çûm cem wan û hatim wisa ji min hez kirin. Û ez ketim nava wan piştî demekê jî ez yanê bûm çepgir yanî wisa di 15 Yani salê xwe de. Tu Türk solî. Ez Türk solî bûm ya. Yanî min nizanîbû tabî Türk solî Kürt solî heye tu lê jî yanî ez wê bêjim. Qet aliyê te dîndar çênebû tu wisa ketî nava cîhana çepgiriyê? Çawa ez erê ez dîndar bûm ya hanê heta 14 15 salê xwe ez dîndar bûm yani. Lê dîndariyeke çawa? Ya bavê min ji me re digot hûn çêlikê mislimanan e ji bîr nekin. Te dî em li Îzmîrê ne, Îzmîr pir vekirî ye falan bêvan. Wisa ji xwişkê min re digotin yanî. Digot tiştê Kurd li xwe nekin, tiştê wisa falan em çêlikê mislimanan e. Ji min re digot em diçûn tabî em feqîr bûn yanî wisa dixebitîn. Em diçûn bazaran yanî me tişt difirotin li wê derê. Digot tamam sê cuman derbas neke yanî êdî tu li bêjê bike jî neke jî ferq nake ji bo yani da sê cuma ser derbas nebe yani here cumeyê dibêje cumeyê bike. Cara dawî tê bire te te kengê li mêj kiriye cara herî cara herî dawî. Yani di salên nodî de gava ku ez rojnamevan bûm ez çûbûm taziyeyekê li wê derê bangê cemaetê kir ez mecbûr mam yanî. Paşê jî ketî nava cîhana çepgiriyê û çawa te mesela Kurd nas kir pêşî? Ya ez wisa me nexwendibû tabî yanî xwendineke min eva ew ê tune bû. Ji bo ez dîplomeyê bigirim dîplomeya ortaokul ji min lazim bû. Min ortaokul terikandibû. Ez ketim îmtîhanê li cihekî mamoste ji min re gotin wan çepkiran ew hevalê bî çepkir gotin mamosteyekî çepkir heye li wê derê wê alîkariya te bike. Ez çûm wê mektebê ez li wê derê ketim tu nebêje ew jî Kurd e. Û me hevdu nas kir. Piştre ewa min gelekî zêde bû yanî Bedran min min ji çepkiriyê gelekî hez kiribû. Gelek wisa ji berê min hebûn yani tişt min ji ber kiribûn. Min digotin jî yani axaftina me hebû. Min karîbû ez biaxivim ser Marksîzmê yani. Di wî emrî de yani min karîbû ew ya gelekî bara însanan dikişand yani gava ku min behsa ew lîderan dikir, lîderê çepkir dikir, ew ê falan bêvan xelkê bala xelkê dikişand. Ji bo miletê bindest, karkerê ku mafê wan tê xwarin. Bedan tiştekî ew xwezayî ye jî yanî gava ku tu nava karkeran de be tu karker bî yanî tu mafê xwe tabî di wê cîhanê de ha îro ew cîhan nemaye yanî ez behs dikim Sovyetler Birliği hebû yanî yanî tu tu ya Sovyetler Birliği yani tu li aliyê wê ya tu li aliyê ew ê yanî Amerîkayê ye tiştekî wisa cîhaneke du qutbî hebû yanî Niha tabii ew tiştek wisa tune ye. Nifşê nizanim ez nizanim yani wê çaxê tu mecbur bû bû yani bibe yek yani yani bi Tirkî digotin sağcı solcu ya sağcı ya solcu yani tiştek ortaya tiştek tune bû. Paşê jî şiyarbûna hestên netewî çêbû. Hestên netewî di te de peyda bû, şiyarbûnek çêbû. Bediran ez wisa ew ê jî ez li mala xwendekaran dimam, xwendekarê unîversîteyê dimam. Ez çûbûm ji bo îmtihana lîseyê min ji derve hingê sîstemeke wisa sinif hebû yanî emrê min derbas bûbû îca sinifê yekê lîseyê diviyabû min ew bike ji derve ez têketima. Ez çûm li cihekî ez çûm cem xwendekaran yanî. Ez cem wan dimam. Ya min pêlî teyîbê kir, zane ew teyîb kaset heye, kaset teyîb wêya min pê kaseta wê kir, zane min got muzîkê godarî ku ka çi heye falan bêva. Ez li benda Ahmet Kaya û Zülfü Livaneli falan im yanî wisa êdî bax bayram tiştê wisa min. Ê mala çepkir heye. Ya min pêlî kirê Aram. Allah Allah. Aram Tîgran erê ya Kurdî dibêje Allah Allah. Min guhê xwe dayê ez pêşiyê çend gotinan fehm dikim. Ha. Yanî lê nikarim giştî tê giştî tê bigihêm yanî wisa. Neyse bi min pir xweş hat. Ez Nayê bîra te kîjan stran e? Na nayê bîra min strana wê. Lê kevn ê kevn ê aramê kevn yanî pir kevn in yanî wan. Yani 87 de ez behs dikim. Yani ew kaset bi me re hatiba girtin yani 10 sal 15 sal ceza didan te yani hingê. Yani tiştekî demeke wisa de bû bedre. Ya me ew min aram godarî kir falan me piştre heval hatin yani xwendekar êvarî hatin ez malê wan min tenê hiştibû li malê û çûbûn dersê xwe. Piştre ew hatin yekî ji Semsûrê xwendekarekî ji Semsûrê got kaseta min e falan bêvan. Neyse maxivîn falan hinekî vir de wir de falan bêvan. Di heyata min de jî yanî ez bêjim Apocî berê min dîtibû beriya dozdê Îlonê. Em zarok bûn li mehelê digotin falan kes Apocî ye. Me wan dîtibûn. Lê piştî ku ez wisa gihîştim pê ve Apociyê yekem ku min dît ew bû yanî. Allah Allah. Yekî gelekî girêdayî bû yanî wisa ez bêjim ya tabî ew jî tune bû yanî nava xwendekaran de ji xwe xwendekarên Kurd çend heb bûn. Yani di nava wan de tu rêxistin falan ew tune bû. Burhan te jiyana wî teqîb kir, aqûbeta wî te şopand, bû çi dawiya wî? Yani mamostetî dikir herî dawî ku min ser Facebookê min dît yani me agahî ji hev dû girt. Hê jî li heyatê ye? Erê li heyatê ye. Ez hêvî dikim ku li me temaşe bike. Tiştekî din ê Bedran yanî awayê wî, awayê jiyana wî pişte wî min bi çend hevalê xwe yê din nas kirin. Yekî Wanî hebû. Ez wî gelekî samîmî bûn. Wî yanî ê Wanî bêtir alîkariya min kir. Yanî ji bo têgihiştina ez bêjim teoriya Kurdbûnê yanî ez ji berê wê çaxê yeke te îspat bike ku tu Kurd î yanî Kurdbûn heye te re yanî tu Kurd î yanî gereke tu wê îspat bikî ez ji ku derê têm falan bêvan. Ê me jî tabî em ji çepê Tirk dihatin yanî bi salan me Cumhuriyet xwendibû ew hişmendiyeke tund a çepgiriya Tirk li ser min mabû. Wele hinekî ew ew bû yanî çend hevayê dê bûn lê materyal tune bûn yanî materyal tenê devkî bû yanî çend kesan ji tiştek ji te re digot. Bedran ne weke îro bû yanî ku tu xwe bigihêjî pirtûkan, rojnameyan, televîzyon hebin wisa. Yanî min çend kes însanî wisa min nas kirin ez ketim nava hereketa Kurdan. Min PSK'yî nas kirin. Bê dawî ez vegeriyam Dêrikê. Ez ket nava wan PSK'yî yanî PSKT bû hingê partiya Tu bi xwe tu bi xwe ji Dêrikê? Ez li wê derê hatime dinê em ji Mazîdax in. Mazîdax navçeya Şemrex jê re dibêjin bi Kurdî. Ez ji wê derê me lê ez li Dêrikê hatime dinê. Ji xwe ya ferqek mezin navbera wan tune ye yanî 20 kîlometre tiştekî wisa ye yanî ewa wan tune ye yanî. Yanî gundê me dikare xwe her dave girêdayî were hesibandin yanî. Heval Burhan yek ji wan kesan e ku di cîhana Kurdî de yani Kurdî axêvan de em bêjin yek ji wan kesan e ku hakimê kurmancî ye. Gramera kurmancî, rastnivîsa kurmancî, edebiyata kurmancî pir xweş jê fehm dike. Ez 28 sal e nas dikim. Yani min jî jê min jî jê fayde dîtiye. Ez mereq dikim. Yani ev ji destpêka jiyana wî het kengê ketiye nava Kurdî, zimanê Kurdî. Yani ew çawa eleqa te pê çêbû? Belê li Dêrikê ez pir gihîştim. Yani di şerê Kendavê yekemîn de tabî em li wê derê yani em vegeriyabûn welêt ji Îzmîrê em vegeriyabûn welêt. Li Dêrikê di nava PSK'yê de ew adeteke wan jî heye yani çend kes hebûn yani du sê kes bûn ha wisa eweke wek girîng jî tune bû yani bi Şemreq û Dêrikê yani sê çar kes bûn. Li wê de ji xwe li aliyê Mêrdîn PSK'yî tune bûn. Bediran ez ji wan fêr bûm yekî ku gelekî hakimî Kurdî ez rastî wî hatim ew ew jî mamosteyê Tirkî bû. Tişta herî xerîb yani mamosteyê Tirkî bû lê ê ku Kurdî yani ez bêjim wisa edebiyata Kurdî berê ez fêrî xwendin nivîsandinê bûbûm lê wisa edebiyata Kurdî tiştên berê wî gelek pirtûk dan min li ser wan yanî Ama tu zanî Burhan pir kesên mamosteyên Tirkî eleqa wan wextê ku ji bo kurmancî çêdibe ew ji ber ku hakimê ziman in ya ew bine çi dibêjin bingeha zimanan ji ber ku dizanin. Rê binesaziyeke wisa xurt heye li cem wan yanî. Îjar wextê ku ew zanîna kurmancî jî lê zêde dikin, muqayese dikin bi zimanê din re, ew zêdetir dibin hakimê kurmancî. Ez bawer dikim ji ber wî ye. Gelek hevalên min ê mamosteyên tirkî hene aniha pir xweş kurmancî dizanin. Erê ew ev tiştekî balkêş e yanî ha. Yanî mesela min ew dîtin yanî Kurdekî Konyayê ku wisa mamostetiya tirkî dikir ew jî xwe di kurdî de gelekî pêş xistibû yanî. Erê. Çend kesê wisa min dîtine yanî ku tirkî dest bi zimên kirine fêrî zimanan yani fêrî gramerê bûne da rastî. Rast e. Ew tesîreke wisa heye ez têm te dibim. Îcarê di dema şerê Kendavê de yekemîn yanî me tabî pêşmerge hatibûn û nizanim ew yanî kurdayetî hebû Helepçe çêbûbû piştî Helepçeyê mirov derketin kolanê tevgereke PKK ya ku fireh dibû hebû êdî salê nodî 91 bû yanî di wan salan de tabî ez bêtir fêrî ew ê bûm. Yani ez bi gelek kesan re rabûm rûniştim. Yani ez neketim nava rêxistinê wisa tu bibêj bibe endamê partiyekê yan jî ewekê. Lê ewa min ez hatim girtin di yani ez zêde hesê de nemam yani wisa me got tiştekî 48 rojan ez hepsê de mam li Tugaya Mêrdîn pir pir pîs bû ya wê derê yanî îşkenceke pir mezin e ku niha şopê wê jî li ser canê min xuya dibin yanî ku Allah Allah vê dewê erê îşkenceke pir mezin em jî zarok in yanî ku hatine girtin yanî ha yanî bedran emrê me 18 salî ye yanî ku hatine girtin 18 salî ne îja bifikir yanî wisa bi îşkenceyeke mezin bi ser me de hatine falan bêvan ew ya tesîreke pir mezin li min kir yanî piştre em ji wê derê derketin me biribûn hefsa Mêrdîn ji dê derketin yanî yê ku me rizgar jî kirin yanî ew zarokê axayan bi me re bûn yanî ez bêjim yanî zarokê wisa ku awayê madî ewa wan pir baş hebû wana jî piştî me hatibûn girtin wana hinekî ew dan bertîl dan falan bêvan nasê wan hebûn wana hinekî ew kirin yanî nehiştin wisa dawet ser me giran bibe. Yani dikaribûm bi hêsanî yani weke endamê rêxistinê zanim yani heta dikaribûn hingê ew jî hebû yani weke komünîst jî mirov dihate darizandin li Tirkiyeyê yani cezayê wê hebû yani. Yani mirov dikare bibêje tu hinek jî di zîndanê de şiyar bûyî, di bin îşkenceyê de tu hay Ew psîkolojiya min ew kir yani ez ez ew bûm yani ez gelekî jê hatibûm di aliyê marksîzmê de Ewa min pir hebû yanî teoriyeke baş li cem min hebû nava çepê tirk de mabû ew ya dihişt ez bêtir tê bigihêjim bêtir fehm bikim. Wê wê ya tesîreke pir mezin min kir me min biriya de ez biçim çiyê yani ez derkevim çiyê tevlî PKK bibim. Yani bi eweke zîgî wisa ew bûbûm yani tije bûbûm. Tu têdigihê yani wê tesîreke pir mezin li min kir yani. Erê. Yani ew û mesele me ji hepsê derxistin me giş şandin eskeriyê. Em giş çûn eskeriye, eskerî hingê ew bû yani me ji hepsê berdan û direkt me birin eskeriye. Allah Yani Allah. sê roj wext dabûn me. Sê roja tu neçe. Yani ji xwe bekçî hebûn hingê, bekçî dihatin mehellê te teqîb dikirin. Bekçî wazîfe dabûn bekçiyan yani. Heta wê demê jî eleqa te bi rojnamegeriyê zêde tune bû? Na ez min xwest ez biçim çiyê yani rêj bi re hate vekirin min hinek nas dîtin ez bibim yani wisa eweke min hebû xwesteka min hebû. Ez çûm neyse ez bi hin kesan re rûniştim hingê tabî ew rêxistina PKK ya ku ez bêjim yani tevgereke wê hebû RNK. RNK, erê RGK û RNK. RNK hebû. Hinek mirovan wisa me dan naskirin, min ji wan re got. RNK xebatên eniyê birêve dibir. Erê eniya rizgariya Kurdistanê belê. Ez nostalji. Ana xortên gencê me nas nakin. Na. Ew pir veşartî bû jî yanî ha yanî wisa belkî mirov gerîla ji wê zêdetir jî didîtin yanî di nava jiyanê de. Yani milis bû ne? Milis xebatên ya wina. Ew yek hebû mesela weke komîserê wê derê yanî li sehaya gişî dinêrî, sehaya Mêrdîn gişî dinêrî. Tesaduf yanî min birin cem wî. Ew wî ji min re got ew berê li Yenî Ülkeyê xebitîbû. Ew wî got got tu xweş e Tirkî got Tirkiye te pir xweş e. Ez Îzmîrê mezin bûm Tirkiye min baş bû yanî. Got Tirkiye te pir xweş e got tu çima naçe rojname rojnameyê falan bêvan. Ez ez çûm ez çûm rojnameyê û li wê derê ji ber ku min bi îngilîzî zanîbû ew heyet dihatin yanî êdî sal 92 bû êdî ew rojnamevanên biyanî dihatin gelek însanên biyanî dihatin Amedê got tu tercûmaniyê bike ji bo vana. Wê demê DEP hebûne partiya DEP. Na HEP bû hînê. DEP piştî 93ya Rast e. HEP partiya yekem ya siyaseta legal a Tirkiyeyê a Kurdan. HEP. Ez tabî yanî ew nifşê me ez ne te ji bo xwe bibêjim. Em gel em gelekî zû fêrî kurdayetî jî bûbûn yanî di ewê de hingî tesîra PKK pir bûbû. Rewşenbîriyeke pir mezin pêş ketibû yanî di nava ew nifşê me ew ciwanê ku salên 90 de û hêza PKK gelekî zêde bû yanî ez nizanim vê dawiyê min pirtûkeke Murat Karayilan de ew dît yanî hinekî jî xwe rexne dikirin yanî wê hêza mezin me baş bi kar neanî falan bêvan bûya wey xwe rexne dikirin lê di salên 90 de hêzeke pir mezin hebû ji xwe şikesta Hîzbî Kontrayê jî bedra ez bêjim yanî ku Hîzbullah hingê derket ev bû yanî hingî wisa li wê pêşkestinê wê pêşketinê xistin. Mirovên gelekî rewşenbîr hebûn di nava Burhan em tên ser wê meselê. Tu çûyî rojnamê. Ez Burhan Burhan Karadeniz tê bîra te rehmetî. Elbet Burhan Karadeniz yek ji wan kesan e mağdur e. Berra wî dan ez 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 çûbûm cihekî. Tu Burhan bi hev re dixebitîn Ew rojname ew rojnamevan bû na yanî ew ez weke ez û kesekî din li wê derê bêtir weke tercûman bûm ya. Bêtir ew bû yanî tercûmanî bû yanî. Tiştekî dinê hebû ez dîrokê şaş nekim yanî Ez belkî ji ber ku ez ewê zanim li wê derê Raîf Türk hebû. Raîf Türk rojnamevanekî gelekî baş bû li Amedê. Ew nûnerê rojnameyê yê Amedê bû. Ewî ban min kir wî zanibû yani ez ji çepgiriyê têm weke min a çepgiriyê heye. Got hela ji min re tiştekî binivîsîn min jê re nivîsand. Got li nuqta vîrgula miqate be Got tu karî binivîsînî got va tu dest bi rojnamevaniyê bike. Yanî Heval nû ez Burhan Karadeniz nîşanê we dim ev hevalê me ku wê demê Burhan berra wî dan ew yek gule tedî berra stûyê wan didan. Ji berra wî dan ji nava wî berjêr nedixebitî li ser kursî bû. Fec bû berê. Ew îcarê go gittî Burhan geldî Burhan. Yanî va birhanekî me çû birhanekî dinê hat yanî bi wî awayî min pêşwazî kir. Ji ber wê ez wisa ez karim bibêjim yanî bi çend belkî du sê hefteyan piştî ewa suîkasta li hemberî Burhan Karadeniz bû yanî. Ez çûm rojnameyê dihatim tabî salên gelekî dijwar bû. Yekî min fêrî fotoğrafê dikir yani fotoğrafê çawa bikişînin. Tabî fotoğrafa hingê yani te gereke fotoğrafê xwe kişandiba û te banyoyê jî kiriba fotoğraf. Yani rojnamevaniyeke wî awayî dest pê dikirê. Ez û wî em çûbûn cihekî em hin tiştan bikişînin. Nûçeyek hat ku apê Musa hatiye qetilkirin. Musa Anter. Musa Anter yani li Amedê bû. Ew yanî ji wî re wî ji min re got yanî ew ê kesê ku ez pê re çûm ew jî rojnamevan bû lê min fêrê ew ê dikir. Lê têkeliyên wî ew ê hebû zêdetir bûn yanî di nava wî em çûbûn cihekî me fotoğraf dikişandin. Ji bo ez fêr bibim fêrê fotoğraf kişandinê bibim. Dê eyara makîneyê çawa dibe û ronahî çawa ye, hêza wê çawa ye, hêza perdeyê çawa ye ez fêrî wana dibim yanî. Ew wî ji min re got got yanî demekî rojek di ser re derbas bûye. Ew jî hevalekî dêrikî bû. Ez wî jî bi salan rojnamevanî kir. Ew yanî wî wesa agahiya me agahî dan min. Tabii rojname nedixebitî yanî buroya Amedê nedixebitî. Yanî bawekî buroya Amedê ji pêş bûbû ji derve rojnamevan dihatin nobetê li wê derê li wê derê dixebitîn yanî rojnamevanên çepgir falan dihatin wana ji bo me dixebitîn. Yanî li buroyê zêde çûn û hatina tenê wana zêde bû yanî ew kesê ku ji derve tên. Li Min gelek rojnamevan nas kirin yani rojnamevanê wisa jêhatî ê çepgir hatin yani hatin Amedê wê derê xebitîn yani ji bo alîkariya me bikin. Nûçeya min a yekem piştî ew qetilkirina apê Musa bû ez ji ber wê zanim. Qoriciyan di li ser rêya ew ê ser rêya diçû Rihayê. Li wê derê ser rêya Rihayê otobusekê disekinînin û hin tiştan jê dibin. Yani ji otobusê ew tiştan derdixin falan bêvan. Yani bi awayekî dişêlînin yanî. Qoricî radiwestînin. Min jî nûçeyek nivîsand ser wê. Ya nûçeya min sê rûpel falan bû yani tiştekî wisa ew bû falan. Neyse nûçeya min derket ew qasî. Tiştekî wisa kurt derket nûçeya yani. Wisa di kolona di jêrê kolonekê de ew qas tiştekî wisa derket. Tabii hingê fehm kir yani roj nûçe nûçe çawa tê çêkirin falan bêvan. Piştî wê jî hin kesan alîkariya min kir yani li wê de kesê ku ji derve dihatin bi taybetî. Wan alîkariya min kir rehmetî Mehmet Şenol hebû. Wî gelekî alîkariya min kir. Tabii Mehmet Şenolê ku li Ewropayê me hev dît em bi hev re xebitîn tu behsa wî dikî ne? Na. Na na nat Ewropayê. Ha Şenolê ku em behs dikin ne ew e? Ew ê Ne ew Şenol, ne ew Şenol e yani. Ne. Wî navê wî wî navê wî girtibû hingî hevalê wî bû. Ew Ahmed navê wî girtibû yani. Navê wî xwe kiribû. Hevalê hevdû bû ji ber wê yani. Ew ew jî ji çepê Tirk dihatin, ji Aydınlıkê hata dihatin yani wisa yekî bi wî rengî bû. Wî gelekî tişt nîşanî min dan. Yani Amedê kî heye, siyasetmedar kî ne falan bêvan. Yani wisa lê ew bedan di 92an de min dest pê kirê yani rojnamevan di ewa xwe de jî yani piştî ku nûçeyê min wisa Kurd derdiketin em dibêjin nûçeyê rûtîn. Yani piştî nûçeyê rûtîn derketin çend hebê min li ser çi bû yani bi korucî bû nizam ew bû falan bêvan rojekê ew rahmetî Mehmet Şenol yekî yekî hat got ez mîlîs im got şerek çêbûye ez dixwazim agahiyan bidim we neyse li Licê nizan li falan derê li falan gundî Sîsê û nizan çi falan ewqas hevalan lê xistinê 27 kes mirin 27 esker mirin falan bêvan Ez jî nûçeyê çêdikim ê falan. Ew pê re mijûl û falan. Mehmet Şenol hat li nûçeya min nêrê. Got Burhan te postalê wan jimartiye. Postal yanî ew pêlavê ku dixine piyê xwe. Erê. Got ya gerîla lê dixê 27 got bu çi? Got hela here got sax bike got telefon bikin tiştekî bikin. 27 bi carekê re çawa çûne wê derê çawa hatine kuştin. Tu nebêje ê milîsê ku tê tabi ew ji ciwanekî tê dibêje wana mesela gotiye heft ew dehal ser zêde dikin bîstal ser zêde dikin ta heta gihaştiye min yani heta ku tê min nûçe yani ew ew zindî falan Mübalağa dikin ha. Erê bi mübalağê hingê tanî ew yani ez karim bêjim rojnamevanî objektîfbûn Yani ez hingî ez hingî fêr bûm. Yani ji wan hevalan ez fêr bûm. Yani Faysal Dağlı hebû ez karim basa wî bikim. Midûrê me bû. Piştî midûrê yani Xeyrî Çelik heye. Xeyrettin Çelik hêjî Yani ew bû midûrê me. Ew bû midûrê me yani nûnertiya me dikir. Ew gelekî baş bû. Wana gelek tişt fêrî min kirin yani ez ew bêjim. Ew nifşekî beriya me bûn. Di Yeni Ülkeyê de dest pê kiribûn. Yani ji bo Yeni Ülkeyê tu di Yeni Ülke sê sala falan xebitî bûn yani vana tê de. Qismekî hevalê we çûn çiyê, qismekî hevalê we hatin revandin, şehîd bûn, Hizbul Kontra li wan xist. Hevalê tê nêz ku tu wara xebitî bûn hedefa Hizbul Kotra ji bilî Burhan Karadeniz kî hebûn? Yanî ez karim bibêjim yanî li yanî tiştekî wisa ku ez karim bibêjim belkî sê hevalê me yan piştî ku ez piştî Burhan Karadeniz sê hevalên me bûn ku bûn hedef ez wan re xebitî bûm. Yani sê karim bêjim sê heval min dîtibûn yani ez wan re xebitî bûm. Lê ê ku ez dibêjim wisa gelekî wan re samîmî bûm ku şehîd ketim Mehmet Şenol bû yani. Ama Faysal Dağlı jî ji mirinê filitî li pê wî jî digeriyan ha. Yani ez tabî wê demê de pê geleka digeriyan. Îcarê hevalê me tiştek kirin ji bo wê cî diguherandin. Mesela Faysal Dağlı çûbû Îstenbulê. Xeyetîn Çelîk çûbû Îstenbulê. Mehmet Şenol şandibûn Cizîrê. Yani me rotasyon dikir. Ez çûm Wanê dixebitîm mehekê, mehekê li Mêrdîn dixebitîm, mehekê li Entabê dixebitîm, mehekê Maqsad meriv ji hedefa wan Hizbul Kontra yani wisa ew kirin. Gelek hevalan rotasyon digot me cî diguherandin. Wisa jî ez xebitîm demekê. Piştre ez li Cizîrê hatim girtin. Yani bi ser biroxane ez nûnerê Cizîrê bûm. Yani ewa min hînê jî heye. Yaşar Kaya nûnertî dabû min. Yaşar Kaya xwediyê îmtiyazê bû ê ê rojnameyê. Wî nûnertiya Cizîrê dabû min. Ez bûm nûnerê Cizîrê. Îcar li Cizîrê avêtin ser buroyê, ez hatim girtin û nema karîbûm li wê derê jî bisekinim. Tabî êdî ew pêvajoya 93yan a agirbestê têk çûbû, şer gelekî gur bûbû li Cizîrê jî ew bûbûn hakimê Cizîrê. Yanî dewlet gelekî ketibû nava Cizîrê. Yani ji xwe Cizîrê kiribûn hedef, yani Botan hedefa yekemî bû ji bo wan. Ji bo Botanê bi dest bixin. Cizîr jî cihê sereke bû. Îcar dinyayek polîs xistibûn wê derê. Hingî belkî were bîra te özel tîm hebûn. Özel tîm ki ciwan tisa taybet bû falan bê van derxistibûn. Özel tîm digeriyan wisa tije kiribûn her derê wê. Ew mîna Rambo bûn. Erê bû 94 qanûn nas nedikirin, dervey qanûnê dixebitin. Erê. Bû 94 me pirtûk difirotin li Amedê bûm. Ez ji rojnameyê derketim, ez hatim girtin. Ez çûm rojnameyê, rojnameyê yanî min şand Batmanê, ez demekê li Batmanê mam. Li Batmanê jî yanî Batman pir dijwar bû yanî 93ya de ez li Batmanê bûm. Agirbest li wê derê me pêşwazî kir. Serê sibê em rabûn me rojname distend. Agirbesta 1993yan Erê. Ya ku li ser pêşniyaza Turgut Özal çêbûbû. Erê erê. Em serê Celal Talabanî beynkarî dikir. Bedra kesî nizanîbû çi dibe. Zale. Tabii pêvajoyeke wisa bû her kesî dixwest biçe çiyê ew Hîzbû Kontra jî derketibûn mirov gelek yani ji hevalê me gelek kes diçûn çiyê yani digotin bela seve em nebin hedefa wan wisa derdiketin çiyê. Li pêvajoyeke wisa de ku çiya ew qasî ew e xurt e her kes dixwaze berê her kesî li çiyê ye û me dît ew bû agirbest hat. Yani em gelekî ew ê de bo şokeke mezin bû yanî Kemal Burkay, Öcalan, Ahmet Türk falan, Talabanî şokeke mezin bû yanî ji bo me ku em heta ku em têgihiştin. Belkî heta van salên dawî ez zor têgihiştim ew pêvajo çawa bû. Piştre me xwend yanî li ser pêvajoyê. Tabii Özal kuştibûn û piştî wê jî pêvajo têk çûbû yanî. Çend mirovên sereke hebûn ku di wê demê de hatin kuştin wisa di rêveberiya Özal de. Ewana yani tê navê Özal mirov dibêje lê wana jî hebûn yani ku Cengiz Çandar Cengiz Çandar ew wisa Dem Partiye ew Erê erê. Nûçeya wî sabahê de derketibû. Ew şêwirmendê Özal bû. Şêwirmendê Özal bi xwe bû. Erê erê. Ew jî ew jî ew jî li Şamê bû di dema agirbestê de. Erê wî navbeykarî gelekî kiribû. Îcarê bedra tiştek hebû di ewê de yanî me rojname girt Sabah gazetesî ewê dibêje rojnameya Sabahê Apo silah bırakıyor. Ya Apo dest çekan berdide. Ha yani dest çekê berdide. Erê yani ew ene yani tam dişibe hev erê. Çend sal derbas bû? 31 32 sal derbas bû hê jî em hê jî çek berdidin. Erê ez vegeriyam ez vegeriyam Amedê ez hatim Amedê. Ez li Amedê mam yanî wê demê de. Newrozeke pir bi heybet derbas bû hingê di pêvajoya agirbestê de. Yanî ne tenê em polîsan jî nizanîbûn wê êdî çi bikin li hemberî me. Yanî em bigirin bin çavan, negirin bin çavan falan bêvan ew digirin yanî wa li me dialiqîn yanî nizanîbûn wê çi bikin êdî di Newrozê de mirov derdiketin kolanan li her derê Amedê Newroz çêbû falan bêvan. Û wê Newroz di wê Newrozê de jî min ji yekî lêxistin xwar me bi kamera dikişand Me em weke ajansê dixebitîn me dîmen dikişandin me difirot derve. Rojnamevanên biyanî dihatin me ji wan re dikişand me dida wan. Îcarê ew ve heşt hebû kamerayeke biçûk destê min de bû min dikişand min lê nêrê carekê re ew reş bû kameraya min reş bû çavê min de ya wisa. Kamera min reş bû pêş çavê min reş bû li erdê me. Kutu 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 bi ser go Neyse piştre ê ku min nas kirin hebûn li wê derê, ê ku min nas dikirin. Digot la wiya na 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 ne wiya ne wiya ne wiya ya berdin berdin wî berdin ne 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 yani ne polîsa ha da. Nebêj polîs jî heman demê de dikişînin wê çalakiyê dikişînin. Biborînin. Ha. İcarê ji ku ez polîs im erê. İcarê piştre hatin ji min re çîçek anîbûn rojnameyê falan bêvan. Ya digotin heval tu pir dişibe polîsan. Ya kor çawa tu dişibe polîsan? Ya wele te dî go polîsê ku dikişand û tu eynê bûnî yanî wisa ew we dirbê we dişibiya hev tu. Biratiya Kurd û Tirkan yani demek ez ez wî polîsê hanê dişiban hev tu polîsê sivîl dikişîne. Lê xelk êdî wan nas dikirî yani êdî ew bûbûn yani. Ez piştî wê min pirtûk dest firotina pirtûka dikir yan min pirtûk gelekî firotin min yanî ji pirtûkên qedexekirî falan bêvan min tanîn nasê min hebûn ji PSK'ê bi taybetî nasê min hebûn wana gelekî alîkariya min kir min xwe bi wê xwedî dikir yanî eweke hatineke din ê tune bû yanî. Yani ji rojnamevanî hatin tune bû ji xwe. Carekê pere da min sekin ev Hesen tê bîra te. Ew Hesenê ku dihat li televîzyonê ew ji bernameya ser şehîdan çê dikirê. Erê. Hesen ew da min pere yani perê xebata min da min. Ez ya Ez yani 900 lîra bûye, 900 hezar bû, baş nizam perê Tirkiyê hingê çiqas bû. Û ev heqê te yani ev mihantiya te ye da min. Ez çûm sûka Şewitî heye, çarşa Şewitî jê re dibêjin li Amedê. Li wê derê ewa min tune bû, kembera min tune bû. Min çû kemberek ji xwe re stend û cuzdanek li wê derê bû. Min stend yani wî pereyê min ew dihat yani. Allah Yani Allah. herê. Lê wî qenciyek dinê jî me kiribû Hesen hingê kîloyek tûtin dabû min. Ew pir baş bûye. Bavî wî jî dikişand tûtin dikişand. Wî ji me re tûtin anîbû. Ew ew baş bû qenciya mezin yani ez bêjim weke tişta herî baş ku madî gîhaşti min ji rojnameyê ew tûtin bû yani. Burhan wan deman tekiliya te malbata te re çawa bû? Bavê te nedigot kuro tu li ku yî, tu çi dikî, tu çima wendayî, çi karê te hê li wan dera? Hinek aqrabeyê me hebûn, aqrabeyê me gelekî wan hîzb kontra bûn. Wana çûne ji bavê min re gilî kirine, bavê min tehdît kirine yanî ya rastî. Bavê min hat rojnameyê ya ê ku tehdît kirine jî yanî gelekî nêzîkî wî nin do yanî biraziyê wî nin, xwarziyê wî nin falan bêve aqrabeyê me nin yanî ha. Carê wî tehdît kirine hat bi ser min de giriya tu zanî yanî wisa ew kir falan bêvan gotine wê te bikujin. Tabii ji bo min digirî yanî ha wisa ew falan bêvan tu got xwezî tu li çiyê ba. Yani tu cihê haya meşte tune. Yani jê re gotina wî kurikê ji wê derê bikişîne. Erê tehdît kirine, erê, erê yani tehdît kirine. Yani gotine me wî bişk bikujin yani kuştin gotin yani me wî bikujin. Yani êdî vegere megere tune yani me wî bikujin yani ha. Bûya wayî yani ha tu negotin bila vegere ji wê derê. Hat çi ji te re got? Carê giriya ew yani digot hingî însan hingî mirov dihatin kuştin hingê yani tabii şehîdê me jî hebûn Zülküf Şanlı tê bîra min yani ew ê ji malbata me însan hatibûn kuştin yani ku hîzb kontraya wan kuştibûn. Yani belkî gencê me ku li me temaşe dikin nizanin ew demên salên nodî faîlî me çûl em dibêjin ew dem e Hizbul Kontra jî tem tevlihev rewşenbîrê Kurdan Bediran 17,000 mirov in wana. Hejar mirovên bijarte. Yani ew hevalekî me di rojnamevan bû pişta çû di îhadeyê de dixebitî. Wî ew kiribûn yani nûçe berhev kiribûn ji nûçeyê wî 17,000 derdiketin yani. Ê ku haya me jê çêbûye yani. Encama lêkolîna wî de. Erê encama lêkolîna wî de 17,000 kes in yani. Ev hejmareke pir zêde ye. Yani vana jî ne ew kes bûn ha kesî gelekî li pêş bûn di nava civakê de. Yani ji her beşê civakê bûn. Vana Îja qismekî wan bedenê wan cenazeyê wan hatin dîtin, qismekî wan cenazeyê wan nehatin dîtin, avêtin bîrên ew ê çi ne navê wan? Asît. Asîtê û qismekî wan dê û bavê wan hê jî li bendê ne. Dê dê wan hê jî Erê û dayikê şemiyê û xizmên wan da kiriyan çalakiyê wan 30 sale dewam dike. Ew hê jî li benda zarokê xwe ne ji wan weke belkî zarokê wan werin jî. Ya beden tabii yani mirov gelekî ew dibe. Hevaleke yani rojnamevan hebû ez jê nabêjim heval. Ew jî weke revandî derket yani weke hatiye kuştin derket. Li vê dawiyê me bihîst ku nehatiye revandin çûye Yunanistanê xwe veşartiye li wê derê. Tu nat kayna tu behsa Ayselê dikî bar dikim. Erê. Lê hin tiştê wisa jî çêbûn yani ez wê bibêjim. Pir kêm, pir kêm. Ya ji bo wê ya min ji bo wê ez çûbûm Stenbolê ji bo wê ez çûbûm protestoyê polîsa li min xistin tu zan ji bo wê. Ya Burhan çima? Deqekî Burhan. Ew şeriya min e. Tê bîra min. Niha wan deman sibê heta êvarê rojnamevan dihatin revandin. Tu ji bîr we rojnameyê derdiketî tu biçî eger neyê tê wê manê ku polîs te revandî. Ji Aysel jî derket û wenda bû çû. Ê tabii ki meriv dibêje hatiye revandin ji aliyê polîsê ve hatiye kuştin. Bi rojan fotoğrafî di rojnameyan de derket, bi salan şûma li Yunanistanê derket ku sax e. Ew sûcê wê ye, dikarû bigota ez sax im, ez revî me. Yani ez ew ji min re bûye kul, yani bûye derdek wisa ji min re, ji ber ku ez ji bo wê, yani ji bo wê min lêxistineke gelekî mezin xwariye, ez ez ji ber wê ji ber wê ez dibêjim yani ha, yani ez ketime feleqeyê lo em xistine feleqeyê yani ji bo wê yani erê ji bo çala yan çalakiyeke de ez hatim girtin bi çavkirin Memeşa heye hevalekî me ye ew jî bi min re bû em pir hatibûn girtin ew jî rojnamevan bû îcarê ji ber ku ew gir bû hinekî wisa emrê wî jî ji min mestir bû li wî nedixistin li min dixistin yanî bêtir yanî bûya wê belkî ez tarîxa şaş nekim yanî lê Memeşa heta vê dawê jî carekê têkiliya me pev re çêbû hinê behsa wê dikir yanî digot me bihîst ku polîsê ji te re gotiye ayağını kaldır yanî nigê xwe rake. Ayağını kaldır yanî ew dixistin bin nigê te û ligê te dixistin bi şopa. Allah Allah. Îcarê tabii ew ji ber wê min qala wê kir yanî hingî wisa bûye der derdek ji min ji min re yanî. Wê demê ew ew canik deyndara te ye. Tu deynê da babo ew de yani ne ji bo wê û jî zaten yani ez dibêjim ji bo wê lê ser navê û bew çalakî tabii çalakiyên bi vî rengî hemî hevalên rojnamevan bû ku hatin revandin hatin qetilkirin. Lê tabii Bedran tiştekî din ê ku wisa sal bi sal ez hatim di 94an de cara dawî ez hatim girtin yani hatim binçavkirin 94 bû di tebaxe de cara dawî ya çi dibêjim cara dawî piştre ez vege hatim Îstenbulê ez bêjim li Amedê cara dawî yani ez hatim pir cara hatî girtin Burhan ya binçavkirin bû yani tê wisa ew bû yani te dî dibirin sê rojan dihiştin falan bêvan Burhan vîrgül bixe sohbeta xwe ez ji hevala re tiştek bêjim Yani heval ez zanim min soz da we me got em panorama heftê şîrove dikin em meselan şîrove. Çima ketin vê vê mijarê? Mijar gelek ketin vê mijarê çünkü Burhan. Min xwest ez te bidim naskirin, em ketin navê ji Ya nav ê min dernek. jî axaftina min hatiye ev du sal ez nexweş im ez derneketime tu ew ê tu zane tu Yek programan jî yek jî Burhan em rojnamevan zêde behsa jiyana me nayê kirin. Em piranî jiyana Jiyana xelkê xelkê dibêjin. em behsa jiyana xelkê dikin, em röportaj, hevpeyvîn çêdikin. Em xelkê didin naskirin ama kesekî tine me bide naskirin. Îja ji ber vê ez dibêjim belkî di Ya em wisa bikin em ji vê em ji salê nodî ez bêjim hat hat Burhan heta niha te wisa behsa jiyana xwe kiriye qet ji hevalê xwe rojnameger re hatiye nivîsandin? Na na cara pêşî wisa devê min jî vebû ez diaxivim yanî. Belkî rehet be ev platformeke rehet e yanî wisa ne televîzyon e ya tu ne bin wê ewa siyasî de giraniya siyasî ser te tune ye ez diaxivim yanî wisa. Lê pir baş e, pir baş e. Kêfa hevalê jê re tê û peyamên pir xweş hene ji bo te jî. Ev dibe arşîv. Burhan hemî tiştê tu dibêjî dikeve qeyda dibe arşîv û hevalê me jî baştir te nas dikin. Di rojên pêş me de wextê ku tu werî bibî mîvan tu behsa pêvajoyê bikî qet nebe merû zane ku hafizayek te heye. Erê, yanê ez niha hevalê min ê ji tabî li ser Facebookê bêtir wan hevalên xwe dibînim, hevalê min ê ji salê nodî ez wana dibînim. Tabî hemî kal bûne, piraniya wan di zindanê de man yanê bi taybetî ev pêvajoya KCK operasyonê KCK'ê de çend hevalê me wisa bûn. Vana jî tabî gelekî wan di şaredariyan de bûn. Baş e Burhan tu tu dewam ke behsa salên nodî bike çunkî heval dibêjin, piranî heval dibêjin sohbetekî pir xweş e. Îcab nake em behsa rojevê bikin û ji kerema xwe re divê sohbetê nebire. Baş gelekî spas dikim. Aynê wisa divê bidomîne ji kerema xwe re. Kêfa hevala ji sohbeta te re hatiye. Gelekî qet ne mesele tu zanî rojên pêşiya me em ê pir behs bikin. Îcar Burhan niha tu salên nodî tu hatî. Tu derbasî tu li tu li Ewropayê derbasî kurmancî bû yan li li Tirkiyê? Na li Tirkiyê min cara pêşîn di nod û siyan de bû. Min ji Azadiya Welat re nivîsî. Welat bû pardon. Azadî tune bû hingê wê çaxê. Tenê welat bû. Min ji welatê re nivîsî. Di rewşenê de min nivîsî çîrokên min derketin. Çend kovarên bi vî rengî hebû min çîrok dinivîsandin, şîr dinivîsandin falan bêvan hatin çapkirin. Lê ewa kurdî û kurdayetî bû bi karekî min jî êdî. Bila çavê te li ser ekranê be Burhan. Eger bibînî ez peyama belav dikim. Yani heval dibêjin bihêle bila Burhan biaxife. Baş e. Lê ew di salên bû 94 ez li beriya 15 tebaxê her tim ew hebûn operasyon hebûn no. Yanî wisa operasyon dihatin çêkirin. Kî heba digirtin bi çavan ê li piyaseyê. Yanî ew di 15 tebaxê de wê çalakiyê bihataba çêkirin. Îcarê avêtin ser ew ê ez li Min pirtûkê xwe danîbûn kovara Gerçekê hebû. Li ser mekameyê bû. Hatin avêtin ser mekameyê û derketin jor û pirtûkê min dîtin. Gelek pirtûkê qedexe min re hebûn. Yanî ew seçme yazılar falan tê bî wê were bîra te ew ê serok hebûn falan. Yanî wisa ew bûn. Îcarê ew pirtûk jî ji yekê ji sisiya zêdetir li cem te heba dibû sûc. Ê min jî dora pêsedî pirtûkê min hebûn li wê derê. Wala polîsa hemî bar kirin dest danîn ser. Ez ketim bin çavan û min girtin ez ew ê ez dihatim naskirin li wê derê. Yani ji weke rojnamevan qeyda me li wê derê hebû. Parêzer hatin falan bêvan yanî ew bû heta parêzer re me derxistin sawcî ew li wê derê dozger tidî ji min pirsî falan bêvan ya got kitaba eweke dozger dozgerekî pêşketî bû yanî bizan kemalîstên wê demê jî hinekî baştir bûn no yanî wisa ne ew ka yanî di hiqûqa Tirkiyeyê de hiqûq hinekî hebû yanî ne ne weke salê niha bû jî yanî ez karim bêjim yanî wisa bû got ya en iyi işi dünyanın en iyi şeyi pirtûk yani kitap dünyanın en iyi şeyidir yani insan bundan ya. Gözaltına alınır mı ya? Yani bu bir awayî axivî. Yani pirtûkên pirtûk tişta herî xweş e cîhanê ye ya mirov însana ji ber vê yekê digire yanî dixibin çavan yanî wisa bi wî awayî axivî ew wî gelekî bala min kişand yanî. Hingê jî yanî ew ez karim bibêjim Bedran tabî min gelek mirov nas kirine wê çaxê. Niha siyasetmedar hene min wana hingê nas kirin yani salê nodî de min nas kirin. Ez di 94an de piştî wê ez hatim berdan yani ji bin çava derketim û pê ve êdî ez yani ewa min nemabû îmkanê min nemabû ku ez li Amedê bimînim. Yani tabii mutlaka îmkan her tim hene lê yani êdî bi rehetî karê xwe bikim. Min lê xistê ez çûm Stenbolê li Cizîrê li min digeriyan. Li Cizîrê ew dozeke min hebû. Yani rema kararî li Cizîrê hebû. Min digeriyan ji ber di rojnameyê de ez li wê derê hatibûm girtin. Rojname difirotin yani ji ber firotina rojnameyê. Piştre ez çûm Stenbolê, li Stenbolê jî ya Bedran ez bêjim hinek heval wisa hinek heval li me li me xwedî derketin. Rê ber me xistin hûn ê çawa bijîn falan bêvan. Yani bi saya wan ez çûm rojnameyê ev Ferda heye. Ferda li rojnameya wî bû yani me digot rojnameya Ferda, Ferda Çetîn. Özgür Ülkeye hate bombe baran hate bombekirin. Ferda Çetin ew ê wê bû yani rêveberiya giştî ya rêveberê giştî yê rojname bû Ferda Çetin. Ew bû ev Gülten Kişanak hebû. Îcarê ez çûm di deriyê rojnameyê ji min re got mesaj min re şand yani bi yekî bi yekî mesajek ji min re şand got Birhan tê lê tê gerîn bila neyê rojnameyê. Yani li Cizîrê li min dihate gerîn ya ji ber wê tabii. Yani hûn hemî tesadîf parêzerekî. Hûn hemî tesadîf sax mane Burhan. Belê yani ez ew ê bibêjim ku zatim mesela şevekê li cem Düzgün Deniz mam. Deniz Düzgün tê me nas dike. Düzgün Deniz jî demekî dirêj ji me TV vir ve me re xebitî û hê jî dixebite aniha navber de ye ama pêdiviya rehetiyê wî hene yani tê dixebite û demekî dirêj. Ez navî wî dibêjim ji ber ku di wan salan de kêm kes li yani li Stenbolê kes kesî xwedî dernediket. Yani Na Burhan yek jî bila bikeve arşîvê bila ev ev bibe bîranîn ev bibe hefiza gencê me sêr dikin temaşe dikin. Çima meriv nav nede? Ked, ked û emegek mezin dane. Bila navê wan were bilêvkirin. Erê tiştekî tiştekî xweş e. Rast e, me rast e. Erê. Gelek heval hebûn bi bi vî rengî. Yani ez tabii nav nayên bîra me nava salan ketim nava ji bîr dikim. Zim te re jî heye. Sa nav Burhan bi min re jî heye, bi min re jî heye ama ama min lîkîdekî peyda kiriye. Ez dikişînim pozê xwe hafize tê hişê min. Wow çiye ya we. Te xapandine abi tiştekî wisa tune ya. Heye heye heye. Heye. Hemî navê ku min ji bîr kirine, hemî tiştên ku ez tiştên bîranînên herî xweş tê bîra mirovan, bîranînên xirab xirab nayê bîra mirovan. Ev ava lîkîd min reklama wê kiriye vê derê de. Tamam vallahi jê dixwazim ya. Pir baş e vallahi. Yani ez dixwazim navan bibêjim te qala navan kir nav gelek navan ji bîr dikim yani. Carê Tamam. Yani rewşa me trajîk komediye, trajîk komedi. Li Stenbolê ez du salan mam. Ev Fehîm Işık heye Fehîm abi. Niha li met navê bi televizyonê zikarim. Medya medya haber. Medya medya haberê bernameyê çêdike. Fehîm Işık wî alîkariya min kir ji bo ez derkevim Ewropayê yanî bêm Ewropayê. Yani Fehîm gelekî doskî gelekî hêja bû. Hê jî hê jî însanekî qalender e. Tabii hê jî wî alîkariya min kir yanî bi pereyan, bi bilêta min, bi derûdor falan bêvan. Yanî tabii Ew jî li Amedê bû yanî ew jî li Amedê dixebitî rojnamevanî dikir yanî. Hevdasîneke me wisa hebû. Rojnamevanekî baş bû Fehîm li Amedê jî pir baş bû yani rojnamevaniya wî. Carê Fehîm alî ew wî alîkariya min kir ji min re însan peyda kirin falan bêvan. Tabii ew belkî ez karim bibêjim belkî jî wî jiyana min rizgar kir yani ez ê bibêjim. Yani mesela ez çûm parêzera min nav parêzera min dibêje yani gerek hin kes te vî kara kiriye gerek hin kes bikeve hepsê jî ji ber vî karî. Gerek te weya dabi ber çavê xwe. Ya min got min dayê ber çavê xwe lê eger îmkan çi mesele ez karibim derkevim ez ez derkevim. Behsa Eren Keskîn dikî? Eren Keskîn Eren Keskîn belê. Eren xanimê ji min re got yanî got ev têkoşîneke got miştera got ev îlaç hafiza mirova çêdike Burhan. Bedran Eren Keskîn parêzera min bû li Stenbolê tabii parêzera gelek mirovên wekî min bû. Ez çûn cem wê got ya min got ez dixwazim derkevim Ewropayê ka rewşa min çi ye? Got tê were girtin cezayekî pereyan heye û cezayekî hefsê yanî sal û neh mehan falan tiştekî wisa ji te xuya dibe. Yani hesab dikir êdî û fêrî gelek tiştan bûbû yanî. Ji ber nivîsan bû, ji ber rojnameyê bû ceza. Got tiştekî wisa heye ji te re. Min got ez ê biçim Ewropayê falan bêvan ez di Kürt Hakları Komisyonu ya İHAD'ê de bûm. Eren Keskîn jî di İHAD'ê de bû wê çaxê. Yani me ji wê derê hevdu nas dikir. Ya go tiştek nabe go tu têkev hefsê ma tu çima here Ewropayê falan bêvan gelek însan di hefsê de ne falan bêvan. Ya min got ez naxwazim bikevim hefsê ya. Min jê re wisa got. Carê wê ew kir li min yanî got têkoşîne gereke mirov bernede falan bêvan. Got hema kîl ceza wan tê birîn gişt derdikevin Ewropayê kes li vê derê nema falan wisa gazin ji min kir. Tabii cihekî rastiyê hebû yani di axaftinê wê de. Got ya diçin ciyê ya dike ya diçin Ewropayê. Niha jî hevalê me dibêjin êk serê wan dikevin belayê ya diçin çiyê ya diçin Rojava. Nigê Rojava tune bû. Niha Ewropa nemayê yani. Bi kêm kes tên Ewropayê. Ez ê bêjim lê Fehîm yanî çend kesên wekî wî alîkariya min yanî alîkariya min kir lê Fehîm ji ber ku wisa hevnasîneke me hebû wî gelek alîkariya min kir. Beriya ku werim Ewropayê jî şevê wê şevê ez li mala wî mam wî min bir heta ew ê jî. Ji ber ku arama karariya min derketibû. Arama kararî çi ye? Yanî biryara lêgerîna lêgerîna yani biryara ku were binçavkirin. Yani li ku derê te bigirin davêjin hepsê ew. Derê ew de hebû. Ew jî bo ku saxlem be Eren Keskîn ji me re got ku heta çar roja nagêje ew ê nagêje sînoran. Got tu karî bi rehetî here. Yanî Heval no Burhan ji Dêrikê 77,000 pirs hene dibê Burhan ji ku derê ji Dêrikê. Ya ez Dêrikê hatim Dênîl Dêrikê ez mame lê ez ji Şemrex im ha Şemrexî xwe nexê. Ji anha bûye netewî êdî eleqa wî bi Dêrikê nemayê bi Şirnexê nemayê bûye netewî. Wele ew Dêrikê ser min heye hîne yanî ew ma ava wê ava Dêrikê ser min Şemrex ez nikarim ew qasî bibêjim tesîra ke li Şemrexê gelek hevalê min hatin qetilkirin yanî Hîzbû Kontraya wan qetil kir wisa Şemrex bi min ew e yanî Lê Hîzbî Kontra nikarîbûn biketana Dêrikê. Burhan te diye wext çawa derbas dibe? Erê ya. Tam 58 deqeye tu daxifî. Ya gelek bû gelek bû yanî. Tu hê jî derneketî Ewropayê. Tu hê jî derneketî Ewropayê. Ez hatim Ewropayê û ez hatim televizyonê ya. Yani ew bû Tu hatî tu hatî tu hatî televizyon tu hatî Ewropayê. Ez hatim cem Burhan Karadeniz. Ez hatim cem Burhan Karadeniz. Burhan Karadeniz neyta me ez biçim Londonê. Burhan Karadeniz gol vê derê bimîn. Sal 96 bû tu hatî. 96 erê. Tu li televizyonê bû wê çaxê. Tamam. Tu pê hesiyayî Tu pê hesiyayî ku televizyonê çêdike şox û şeng bû tiştekî wisa bû te çêdikir. Rast e. Destpêkê me bi şox û şeng dest pê kir. Paşê roj baş Kurdistan me çêkir. Erê ya. Çi bernameyên delal bûn wana ya. Nizan ew tune ne yani ew tama wê televizyonê tune ye ya nizanim. Naz wê demê televizyon. Pêşî rojê sê saeta weşan kir, paşê şeş saet, paşê jî Rojbaş Kurdistan wextê me çêkir. Bû heşt saet ne wisa? Heşt. Bû 12 saet. 12 saet. 12 saet çêbû. Zehmet bû yani. Hevala têkoşîne têkoşîn tê bîra te. Yani Êdî to me bîra. Têkoşîn em silav û rêzê xwe diçînin jê re gel me temaşe. Yani we hin tişt diafirandin li wê derê yani. Mesela Ama Kenan Azizoğlu şefê me bû di Rojbaş Kurdistan de piştgiriyekî pir ciddî da ekîba me ewî rêve dibir. Rojbaş Kurdistan. Ya Rojbaş Kurdistana yekem bines ya her tiştî wî amadekariya wî Kenan Azizoğlu çê dikir. Kenan Azizoğlu tu zanî ji rojnameyê tê yani ji gundê bê tê ew jî. Yani Kenan Azizoğlu. Ji bo wî hebû. Azizoğlu yani ji xwe malbateke wisa gelekî bi nav deng in ew Azizoğlu. Erê ez û erê ez wî tekoşîna bi hev re dixebitîn di ekîba Rojbaş Kurdistan de. Çima Rojbaş Kurdistan muhîm e? Rojbaş Kurdistana yekem a Med TV bû. Erê. Belkî yani her tişt di wê derê de awayê wê dihate afirandin yani formata wê hate afirandin. Mesela te çi gotiba te xwe hazir dikir. Îja înternet îja înternet tune bû Burhan. Fax dihatin, fax tijî dibû, telefon kilît dibûn. Her kesî telefon dikir. Her kesî telefon dikir. Yani ji bo tevlî bername bibin, ji bo xwe îfade bikin. Rêca tu derdiket televizyonê rêyê te ekran xuya dibû ê min tune bû yanî. Tiştekî min tune bû nûçe de nivîsandin li wê derê. Ji Tuncay re bi nûçeyê Tirkî de nivîsandin. Heta Gulten xanim hatibû ji Gulten Gulten Kişanak re min nûçeyê Tirkî de nivîsandin. Dîsa nûçeyên cîhanê bûn tiştê wisa bû min de nivîsandin. Pişt re min dest bi dublaja Kurdî kir. Min ya Faysal û Mehmet Aktaş min xwend yanî dublajê wan min xwend. Min ji a Mehmet Aktaş min werdigerand ji Kurdî jî yanî Faysal Kurdî karîbû binivîsanda û Tirkî dinivîsand hin beşê wê hebû ji bo biba Kurdî yanî. Lê bernama ronahî bernama ronahî Mehmet Aktaş bernama ronahî çêdikir pir hêja bû pir xweş bû min jî bi salan yani demekî dirêj min jî dublajê ronahî çêkir. Lê ez li cem wî fêrî gelek tiştî jî bûm yanî. Mehmet Aktaş rastiyê nava me de yanî rojnamevanekî baş bû yanî. Ji ji aliyê kar ve aliyê dokûmanterê arşîvgirtin mesela. Arşîvgirtin mesela ji wî fêr bûm yanî. Wê gelek van tiştana nîşanî min da. Bola Faysal Dali jî bi xwe ji ber ku bar dikim wî jî edebiyata Tirkî xwendiye, bernameyê wî jî pir bihêz bûn, bi quwet bûn û min jî pir bi kêfxweşî dublajê wî dixwendin. Kurmanciya wî jî xweş bû. Ya ez gava ku min dest bi rojnamevaniyê kir. Heta heta tiştekî Burhan ji bîr neke hemî hevalê me ku me TV sêr kiribin bê îstisna şaristaniyên Mezopotamya nas dikin. Şaristaniyên Mezopotamya bernamekî kim bû 5 deqe navbera 5 deqe û 10 deqe de bû. Hema hema hemî dublajên wê bernameyê min dublaj kiribûn ama dibê were zanîn ku Faysal Dağlî nivîsîbûn. Faysal Dağlî amade kir. Faysal Dağlî ew yanî gereke mirov wê jî bibêje hingî înternet tune ye, dîmen wisa tune ne. Yanî ji te mirov dişandin bi taybetî ji bo here ji te re dîmena bikişîne yanî. Pir zehmet bû. Yanî ew bername gelekî hêja bû yani. Hat dubarekirin. Di Roj TV de, di hemî televîzyonên me Kurda de ew şaristaniyê Mezopotamya pir dewlemend in. Pir jî xweş hatin xwendin heqeten serê însana de bo hafizayekî ew. Çiqas li ku dere dinyayê, li ku dere Kurdistanê şopên şaristaniya kevin hebin hemî berhev kiribûn, nivîsandibû, anîbû pir xweş e. Yani ew yani gelek karê delal wê derê şetê zehmet e karê delal wê derê hate kirin yani li Med TV'yê û hevalên ku bername çêdikirin bi taybetî ez vê dawiyê bi Cahîd re xebitîm. Yani Cahîd wî min ji navendan û çend derxist goya tu ewqasî bi Kurdî zanit digo eyb e yani tu van nûçeyan çêdikî. Tu di sêla sor de xebitî? Ez sêla sor de xebitîm erê. Di sêla sor de ez xebitîm cara pêşî min dosya çêkirinê. Dosyayê min pir baş bûn yani wisa min di sêla sor de çêdikirê. Li ser Kurdên Ewropayê dijîn gelek bername min çêkirinê. Ew yani demeke qasî du salan falan bû yani. Baha Karakütük hevalê te xebatî bû, hevalê min jî bû. Baha Karakütük jî em bi bîr bîrin bi vê wesîlê ew jî niha ne li heyetê ye. Bahattin yanî wî ew ji wî jî gelekî fêrî ew ê bûm çapemeniya cîhanê yanî ew nû hatin televîzyonê li televîzyonê bû yanî ha. Ew heqeten heqîqî rojnameger bû Baha, hevalê Baha. Baha Tirk bû. Yanî xwe kuşt, kuştina wî, kuştina wî jî travmayeke gelekî mezin bi wî re çêbûbû. Yanî Baha tê girtin, Baha û di dema rojnameyê de li Enqereyê dixebitî Baha, yanî li Stenbolê dixebitî, li Enqereyê dixebitî. Batî yanî tê girtin kî wî digire tu zanî? Antî çi bû sekin? Antî teror. Ne antî teror na na. Contre spiyonaj ew tiştekî wisa Fransî dibêjin ya contre spiyon espiyonaj. Çi dibe we ya? Yani terîmek ji bo wê hebû yanî mît digire wî. Ya tiştekî îstixbaratî ye. Erê mît wî digire daireyeke mîtê heye kont qarşî îstixbarat tiştekî wisa Tirkî jê re dibêjin. Wî digirin û baha tê wendakirin. Yanî xelkê got tamam yanî çû êdî yanî baha wan girtibin çûye yanî baha êdî hat revandin hat revandin çû yanî hat kuştin yanî. Tabii taybetiyeke baha ew bû yani mesela derdiket kî biyanî hatiba ji wan pirsa Kurd dipirsî. Zanî mesela diçû mesela ew dîplomat dihatin ya. Diçû ji wan dipirsî ji ber wê jî hinekî ew ketibû wisa Tirk jî bû ji ber ku Tirk bû bi wan pir ew dihat. Îcarê hevalekî wî heye di ajansê de wala ne hevalê wî ye. Di ajansê de rojnamevanek li ber wî dikeve. Hemşerî wî ez bawer dikim yanî. Viya bi koda acîl berê ew hebû, telex hebûn. Gava ku ajansê nûçe dişand, te bi telexê nûçe digirtin. Vê dawê bûbû faks tabî. Faks hebû, faksê nûçe dişandin. Îcarê koda acîl bi koda acîl girtina biha kir nûçe. Ajansa Ankayê bû ez bawer dikim. Wala belkî Anadolu'yê jî be, ana Anka bû. Neyse tam baş neşê min de nemaye. Ji ber wê nûçeyê vana tirsiyan yani mecbur ma wî berdin. Ji ber ku di nûçeyê de bi qoda acîl hatiye girtin ê ku wî girtina hatine dîtin bi wî awayî nûçe nivîsandibû û çend roj piştre biha berdan yanî. Yanî ew wê nûçeya ku derbarî de derket gelekî alîkariya wî kir. Lê wê çaxê ew bûbû yanî ji wê çaxê ve psîkolojiya wî xerab bûbû. Yanî tesîreke gelekî girîng a wê binçavkirina wî hebû li ser. Tabii em nizanin baha çi kar kirine, baha kar dikir yani ji bo PKK çi kar kirine em wê jî nizanin. Yani li ser navê PKK çûye bi hin kesan re axiviye wisa dihate sûcdarkirin ji ber ku yani bi wê awayî hatiye sûcdarkirin û bi dîplo ji dîplomatan agahî wergirtine û ew agahî dane PKK falan bi wî şeklî bû yani sûcdariyeke gelekî di asteke mezin de bû. Yani ew di wan sûcdariyan de tabî weke kesekî mezinî PKK dihate wisa dihate tarîfkirin yani. Ji İzmirê bûne belkî jî ne Tirk bû ama ne Kurd bû. Na na muhacir in. Na Tirk bû yanî. Muhacir in yanî kalkê wî qadî bû. Baha ya ez mirovekî gelekî hêja bû yanî ew wê ez dibêjim em dibêjin hêja. Tim Buran tê got tê bîra te gotina wî wextê dihat me henek dikir digo digo ey Xwedê digo te çima bi min ev Kurd dan naskirin te ez şandim dinyayê şandim dinyayê te çima Kurd ez çima xistim nava Kurda digo çi derdê me ez hatime ketime nava dawa Kurda û. Pir bedew bû, pir serxwe bû, pir hêja bû. Yanî vê dawiyê mejî wî ew bûbû yanî çûbû. Ji ber ku ji me qal dikir yanî digot Burhan ez ewê dibînim polîs li dû min in. Yanî şîzofreniyeke mezin pê re çêbûbû. Polîs li dû min in ev ez diçim kî derê ew min dişopînin falan. Çend tiştê wisa ji min re gotin. Yanî tabii me ke me me jê fehm nedikir yanî hingê karê xwe bikuje yanî. Ji ber wan tiştane yanî ji ber wê nexweşiya xwe ya psîkolojîk bû. Tabii hevalên hin hevalên wî jî wî gelekî êşandin yanî. Ez wê jî bibêjim. Sînan Öztürk hebû. Erê ne mesele. Ew dî meselê wan ew e, meselê wan ê navxweyî ye. Yanî tabii gerek ez berov bibêjin tiştan yanî baha gelekî nêzîkî wan bû, wan jî pê dernexist yanî. Ku psîkolojiya wê ewqasî xera bûye, dikare tiştekî bi xwe bike yanî. Tu tê digihêjî yani ez dixwazim çi bibêjim. Elbet, bi şev bi şev di eynî malê de dimand, yani bi şev li cem wan radiza, lê pê dernedixistin yani Hüseyin Mîralî hebû mesela. Ew jî Burhan Baha bi jineke Skoçî re zewicî bû, du zarokê wî hebû. Erê, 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 erê. Yani ew li Skoçya dima. Îja erê Îja wela gerek em ji cêkî biqedînin vê bernameyê ne wisa? Yani yani wele millet dibê neqedîne ama hevalekî min hevalê min Jean Roj dibêje rojekî em dixwazin te jî guhdarî kin Jean Roj dizanî çi bike? Rojekî tu bibe mîvan tu ji min pirsa bike û ez bibim mîvanê te. Yani tu bi xwe ji min pirsa pirsî. Jan roj bila bipirse ez bersiv bidimê. Yani madem ki ama hakikaten xweş e Burhan. Mesela min pir bi kêfxweşiye ev bû saet û 10 deqe ez li te godar dikim pir bi zewqekî mezin hemî heval jî bi vî şeklî çünkü mirov mîna fîlmekî temaşe bike. Ya eke wan salana tabii jiyane hene ew bi meseleyê zanin bi çavê xwe dîtine. Wan jî jê kişandiye. Ez di wê baweriyê de me ku hemî Kurdan yanî ji dewleta Tirk kişandiye yanî bi awayekî bûne qurbanê wê. Ama xweş e jî mirov behs bike çünkü tu jî rehet dibî, tu jî barekî ser xwe davêjî. Mirov Mutleqa yanî erê, mirov kêf digire behsa wan rojan dike ne Burhan? Mutleqa yanî tabii yanî. Ya ez ji pişta xwe emeliyat bûm niha ji min re ew dibêjin yanî dibê pişta te berê şikestiye yanî hestiyek berê di canê te şikestiye. Ew çewt kewiyaye falan bêvan yanî vana ew tiştê berê ne yanî lêxistina be xwariye ji polîsa reva me ye ketina bin çavan ew stresa ku me jiya îja kesê ku salê nodî jiya bin ne salê nodî van salê dawî de jî wisa bû tabî ev pêvajo giş dîtine yanî lê ez karim bibêjim di salê van salê dawî de êk hatin binçavkirin ê tên binçavkirin tabî ya hingê îşkenceyên mezin hebûn yanî Min bi xwe ewqasî îşkenceyên mezin ku ji min re hatiye re qalkirin min wan nedîtin. Lê di her bin çavan de îşkence li te dikirin yanî tu wisa de diçû bin çavan te dernedixistin yanî diçû nezaretê re nedinişt yanî îşkence li te dikirin yanî. Îcarê gelek însan yanî gelek însan ew îşkence dîtine. Ew mirovê dikarin bi hêsanî vê yekê fehm bikin. Tiştekî din ê jî tabî Gelek kesan me dîtiye em li rûyê me nase ji bo wan. Ew jî tiştekî tabî şansek e lê ez karim wê bibêjim tabî em ji ber ku derketin televîzyonê yani bi salan mesela me her roj bername çêkirinê wisa wan însana de ji bo wan însanan mesela mirovekî siyasî ew ê li wê derê kar dike falan mane di hişê wan de. Yê ku mesela rojekê yekê ji min re got got ya ez bi dengê te mezin bûme got keçeke wisa 15 salî bû hingê got ez bi dengê te mezin bûme got me her tim Roj TV vedikir Digo saeta tu derdiket digo min dixiste xewê. Yani iltifat em çi? Yani çi mesela yani wexta siyesta wê ye yani zarok e. Erê ama dibêje erê rast e. Dengê te ez wisa bi heşê min de mayê yani. Ne rûyê te lê dengê te. Tiştekî din ê jî Bedran ev me gelek însan dîtin. Yanî mesela ez ew ê bibêjim çi siyasetmedar niha hebe. Me hemî nas kirine yanî siyasetmedarê ku temenê wan ser 45an re ye, me hemî nas kirine. Yanî ya ez bi wan re xebitî me ya bi wan re karek kiriye ki tevlî çalakiyekê bûme. Yanî mutleqa ew çêbûye. Tabii tiştekî de emrê me ser 50 ket û pê ve êdî yanî tu çawa bêjim ya nexweşî tev dikevin. Burhan yek jî saziya me ya Med TV, Medya TV navenda rewşenbîriya Kurdî bû. Mirovên ku nehatin wê derê tune ne. Hunermendên Kurda kî tê hişê we? Yekê nehatibe wê derê tune ye. Ji siyaseta Kurda yekê nehatibe wê derê tune ye. Belkî Mesûd Barzanî nehatiye. Ew jî îmkanê wî hatina Ewropayê belkî tune bû ama her kes hat. Rûniştin, çay, qehwe, xwarin, tevlî bernameyan bûn, sohbeta bi hevala re. Ya Memet Metîner hat li wê derê bi rojan rûnişt. Tê bîra te? Li wê derê dirûtî dikir. Xwe weke alîgirê Kurdan nîşan da, dostê Kurdan nîşan da, niha jî cem AKP ye mesela. Yani ha insan wisa di rojî gelek hatin. Yani navendek bû. Kî nehat kî? Herkes hat. Yalçın Küçüklü de. Yalçın Küçük tê bîra te ne wisa? Ya. Wî Tuncay bername çêdikir. Ha hevalekî behsa Tuncay Doğan dike. Tuncay hê jî li Ewropayê dixebite, rojnamegerî dike yani. Ya belkî hemî heval niha hevalê ku li ser ekranê nabînin li pişt perdeyê dixebitin ji xwe re yanî. Ya carê me çay ji wan re dibir, me çayê ji wî re dibir, min ava wan dadigirt. Tabii ez li gorî Tuncay ez biçûktir bûm ya ji Tuncay biçûktir bûm. Mesela li ber destî wî bûm no. Lê navenda nûçeya min dûrê me bû. Ca gava ku bername çêdikir min jê re ad dibir. Ev Düzgün Deniz tabii wî baştir nas dikir. Hat ji Düzgün Deniz re tiştek got, Düzgün Deniz got ez bi ez te naaxivim got. Ne mirovekî wisa ye ku ez bi te re biaxivim yanî. Tu ne hewceyî axaftinê ye. Çima? Ya di serê min de ew min jî got ya Düzgün çawa dikare tiştekî wisa bibêje. Tu nebêje vana nas dikin Yalçın Küçük yanî ewa wî rabirduya wî heye yanî. Hingê ji tê axaftin yanî tabî vana ji me baştir wî nas dikirin yanî. Ez ê wê bibêjim mesela Ferda Çetî falan vana ji me baştir wî nas dikirin yanî. Piştre min ji Düzgün pirsî ka çi bûye? Goya ne ji serok ba viya yanî ew qasî dernediket pêş yanî. Zilamê dewletê ye. Ji bo dewletê dixebite falan bê. Tiştê wisa ji me re Yani dihat zanîn. Ya weke navgîna diyalogê dihate bikaranîn Yalçın Küçük. Yalçın Küçük yani hinek dibêjin Yalçın Küçük Kurdan bikaraniye Buran ama ez ne di wê qenatê de me ez dibêjim Kurdan Yalçın Küçük gelekî bikaranî. Ya tabii tu ji ew ê bibêje tabii belek insan nas nekin Yalçın Küçük, Yalçın Küçük rêxistina wî hebû yani ha. Yani ew Çi bû? Kurtuluş bû, kurtuluş bû, tiştekî wisa bû. Xelkê pê re bû hebû, xelkê weke şexs bi wî re hebûn yani. Li dû wî diçûn yani. Salê nodî de ya Yalçın Küçük yekî wisa bû. Bi rêya mesela Yalçın Küçük hat bikaranîn, bi rêya wî gelek xwendevanên Tirk çûn tevlî gerîla bûn. Doza Kurd, tekoşîna Kurd li Tirkiyê di nava Tirkan de meşrû bû. Ew jî heye yani. Merov yek alî li meselê nenêre. Tabii dîsa jî Yalçın Küçük ajana dewletê bû yani. Ya tabii yani tu bibêjin mesela beriya wî jî aydınlık hebû yani. Lê ew yani tiştekî dinê yani têkelî danîn kî bi dewletê re dixebite kî bi dewletê re naxebite yani tiştekî dinê yani lê Yalçın Küçük di wê demê de yani navbeykariyek kiriye ez wê zanim yani ji me re hatiye gotin navbeykariyek kiriye navbera serok û ew ê de hin dîplomatên de hikûmetê de yani kiriye. Burhan ev jî sohbeta me nîşan dide ku rojên pêş me wê dirêj bin em ê dîsa biaxivin ez dibêjim qey. Em heta Ewropayê hatin. Ka ew ê me çi soz dabû hevala? Me behsa çi dikir? Me rojeva hefteyê ji wan re binirxandiba. Ka? Rojeva hefteyê nema yani. Te rojeva xwe nirxand. Te jiyana xwe nirxand. Na ya te li wisa kirin gî te pirs bikirin yani. Me pirsî tu vê bûyî vê bûyî vê bûyî. Ji tije bû be ya belkî te hevala nizanibin ev demeke dirêj ez nexweş bûm. Yani ez nû ser xwe hatime yani wisa baş bûme ez karim kar bikim. De emeliyat bûm falan sê emeliyat min derbas kirin. Lê ew bi me ez tije bûme jî yani min kes nedîtiye ez neaxivîme. Yani tiştekî nebû yani. Çawa? Tu çima YouTube çênakî? Ya ez ji ez gelekî di li ser teknolojiya analfabet dim ya. Yani ez tam bi gelek tiştan zanim lê min ji pirtûka xwendine ziman falan. Heta ziman jî niha kurê min heye ji înternetê fêr dibe. Min çend cara lê guhdarî kir ya min got ê min heta ez destê min kaxezê nebe ez nebînim yani nikarim tiştekî wisa. Ez ji wî alî ve pir kêm yani. Klasîkî hê jî. Ez yani erê wala yani ez ji wî alî ve lê ez ê xwe fêr bikim yani ger tu alîkariyan bikî ez dixwazim çi tiştan çêkime yani di wî warî de. Hevalno wextê ku em dixebitîn li Med TV bi tevê Burhan, Med TV, Medya TV înternet tune bû. Înternet tune bû. Em ne do do hefta dihat yani. Wextê ku înternet hat saziyê TNê xistin ser kompîturekî li navenda nûçeya. Ew jî heval diketin dorê me lîste çêdikir kî kîjan saetê dikare here hema çend deqe bikeve û derkeve. Înternet wisa bû tune bû. Wextê cara yekem hat yani beriya înternetê me ji kaxiza nûçe dixwendin ji kaxiza. Navê navê rojname jî bû kaxiz me ji kaxiza dixwend. Ya bernamek wî navî nehatiye çêkirin ha bi navê kaxiz bernamek nehatiye çêkirin. Nayê bîram tiştekî wisa. Wê demê me nûçe li ser kaxiza dixwend. Niha xortên îro însanên îro pir şaş dimînin. Em ji wê demê mane. Ama em hê jî genc in, em hê jî ser xwe ne. Burhan em Na na bi xwe rehet kiriye niha zê dest bike zê ji xwe rojnamevayî ne karekî wisa ku mirov karibe biterikîne. Yani bi her awayî tu ya dixwîne ya mesela ez rojê rojname ez rojnameyan nexwînim ez dîdarê nakim yani. Ez ew ê nûçeyan nexwînim hemî ajansan nenêrim ez dîdarê nakim yani min re ew yani weke nexweşiyekê ye. Ji ber wê ez dibêjim. Burhan me kariba rojekî ew wisa 5-6 heval hevalê me yê berê em kom bana li ser YouTubeê me wisa sohbetekî bida destpêkirin super dibû. Eyn weke niha ama bi qasî du sê saet sohbeta nava hevalên berê, rojnamegerên berê. Xweş dibû ne? Ama nayên, nayên ez çi nizan çima nayên. Nayên. Ya ne pirsgirêkek me heye wisa ya. Yani kêm heval jî derdikevin televîzyonê yani bû awayî Yani ez ew ê jî bibêjim tabii belkî yani ji ber nifşê me yan jî belkî ji ber pirsgirêka Kurd û cihê ku gihaştiyê ji ber wê ye. Belkî yani mutlaqa tesîra wê li ser heye. Gelekî însan êdî xwe li paş dihêlin yani wisa. Ez wê bibêjim. Rojhat Kara tu jî pir delalî mala te ava. Rindo deqekî. Ma divê basên rindo nakin. Ya ez basa rindo nekim zen çi dikim? Ez ê ez ê sîdar nana ez ê Barzan jî bînim ez ê sîdar jî bînim. Ji ber ku sîdar jî dixebitî ew tê bîra we keçikek piçûk hebû bi rindo re daxifî. Ne, bi rindu re daxivî. Ew sîdar bû, ez ê ez ê rojekî ez ê rojekî sîdarê bikim mîvan, sîdar niha li Swêdê dijî. Ez beriya du roja pê re axivîm. Got ez bi kêfxweşî dibim mîvan, got em got em dikarin daîmî jî em bi hev re bixebitin. Îjar ew jî nak ew jî YouTube'a çênake. Ecêb. Yani ez pir dixwazim hevalên me berê werin em ji xwe re sohbet bikin xweş dibe. Rojekê ez ê Barzan jî bînim. Eger li me temaşe dike Barzan ji te re silav. Barzan hê jî dixebite li televîzyonê. Em her dawiya heftê hev hev dibînin. Baş e. Ya Reşat jî Reşat Sorgul jî. Ew jî. Na bi xwedê emekdar e, ew jî emekdar e, ew jî rojnamevanek jî hatiye û Reşad vîdeoyê wî hene ez li ser YouTubeê ji Erê ew YouTube çêdike û heftê carê mehê carê niha wê aliyê xwe yê edebî gelekî pêş xistiye. Rast e. Yani ser edebiyata Kurdî ew ê hene. Ya ji min re qala hin tişta kirin bi got xwedê ez ji berê vana zanim yani tu ez berê te dest pê kiriye. Yani ji ber ku ez di salê nodî de mesela ji min dibêje te Şêx Senan xwe diye Feqîr Teyran. Ez dibêjim erê min xwendiye. Ya dibe tu te tiştek nebayê te tu her tiştî zanê ya çi te bibêje. Ne ême tabii ew di wan salan de xwendin tiştekî gelekî girîng bû. Niha ewa wê kêm bûye yanî ewa xwendinê kêm bûye. Însanê me jî kêm dixwînin. Ji bo me ji bo me xwendin pir zarûrî bû. Mesela niha jî em yanî niha jî ji xwe yanî qet nesekiniye. Me her tim dixwend û em dixwînin yanî ew mesela însanê ku wê çaxê bi tevgera şoreşger re wisa rabûne hemî wisa ne yanî hemî ji xwendinê hatine. Xwendinê fêr bûne. Wele Îrfan Dogan dev ji rojnamegeriyê berdaye li derekî Swîsre dijî yên nizanim ku derê dijî yani tekîlan pê re tine. Wekî din Reşat tekîlan pê re heye ez eger ez rica bikim wexta wî hebe eger bixwaze pir bi kêfxweşî vê derê dikim mîvan. Ew jî YouTube'a wî heye. Ew anha pirtûkan dixwîne di YouTube'ê de, çîrokan dixwîne, pir xweş dublajan dike. Ez jî bi kêfxweşî guhdar dikim rûpela wî. Ê Burhan baş e, di demên pêş me de em dîsa werin cem hev. Yani demên pêş me de dibêjim yani sibê du sibe yani du sê roj du sê rojên din em dîsa werin. Pir baş e. Em êdî nekevin jiyana taybet. Em ê dîrek behsa meseleyên cîhanê bikin. Pir baş e erê. Yani min li ajansa nêrî Burhan tiştekî wisa xerîb ku meriv bikaribe şîrove bike tune ye. Ya ez niha kesê ku li me temaşe dikin jî ji gelek tiştan haydar in yanî. Erê. Agahiyê wan pir in yanî. Lê tabi aliyê nirxandinê tiştekî din e yanî mirov çawa lê dinêre, kî çawa lê dinêre ew nirxandin tenê dimîne. Yanî tiştekî wisa nûçeyeke ku tiştekî nû ku mirov bêje me ji we re bibêje tiştekî wisa tune ye yanî. Ê ku niha telefon di destê wan de be kar biçe ser YouTubeê kar hemî nûçeyan peyda bike. Ya tişta xeter ku ana li benda me ye ev mesela Colanî çû Tirkiyê hat hinekî devî wî guheriye gotinê wî guherîne. Di derheqê Rojavayê Kurdistanê de pir xweş naaxife. Behsa çekdanînê filan dike. Tabî rêvebiriya xweser qesêde jî van tiştana red dikin bi zimanekî tund. Mîta Tirk qasî ku Ferhad Şamî dibêje berdevkê qesêdê li her derê Sûriyê di saziyê Sûriyê de bi cîh bûye. Yanê rojên hinek tevlihev li pêşiya me ne. Ama qesede bi hêz e. Fitne û fesadiyê dewleta Tirkiyê jî hene. Ez bawer dikim pêvajoya li Tirkiyê tabî banga Rêzdar Ocalan wê wê hebe. 15 Ew ê zêwê bêjim Ewropayê jî dest avêtiye ne belkî ne 15 sibatê be ew ya hinê tevlîhev e bedran. Lê min nûçeyek xwend wisa pêş çavê min ket min dirêjaya wê nexwend. Ev Fransa bangê wê kiriye. Navî çi ye? Şara. Bangê eşara kiriye Fransayê. Yani ez Ji bo 13 mehê. Ji bo erê yani tu dî ew ew Fransa ji bo alîkariya bi Sûriyeyê ve girêdayî wê dike xebatê wê hene. Gelek Ewropî dicivin wê gelek Ewropiyan bînin cem hevdûn. Lê ez di wê baweriyê de me bedran Ewropî çiqasî dest bavêjin Sûrî yani têkeliya xwe bi Eşara re pêş bixin wê ew qasî Tirkiye li şûn bimîne yani wê Tirkiye paş de bikeve. Ew jî ne hemeqin lo yani wê neçe xwe ne nedin Tirkiyeyê yani va ku li cihê ku karibin herin Suudî Erebîstanê li ew ê wê tenê înşaatê bidin Tirkiyeyê yani ew xuya dike. Yani siyaseta Ewropayê de tiştek heye yani. Ez dibêjim em îşev wisa bi dawî bikin ne mesele ye. Hevalno Güney Aslan tekîliya min pê re heye. Yek ji rojnamegerê ku ez jê hez dikim û rêz û hurmet nîşanê didim Güney Aslan e. Ew jî YouTube'a wî heye, ji kerema xwe re biçin YouTube'a wî bişopînin, temaşe kin. Bi tirkî çêdike. Û ew jî ew mijarê ku em behs dikin bi qasî 15-20 deqe rojê tim şîrove dike. Ew beriya me rojnamevan bû yanî ez ji nûçeyê Erê, erê. Na Günay Günay Aslan erê ustad e. Günay weke wî jî heye yanî mesela Newala Qesaba wî derxist yanî bi saya wî derkete pêş Newala Qesaba. Allah Allah. Ya mal wê derê tabii Günay Aslan di rojnameya Cumhuriyetê de bû ez bawer. Na, 2000 doğru de bû. 2000'e doğru bû. Ez bawer dikim. Ne tam nayê hişê min. Lê wê şaxê me dixwend yanî ha. Yani ez karim bibêjim ez wê şaxê me nûçeyê wî dixwend yani ez wê bibêjim. Erê. Yani Günay O jî mecbûr ma derkeve Ewropayê. Güney Aslan bû mîvanê min di YouTubeê de. Ew di nava Vîdeoyê min birê de di beşa vîdeoyê de diyaloga min û Güney Aslan heye. Di vîdeoyên di vîdeoyên çar pêş meh berê de heye. Baş e. Ez ana peyamê hevala dinêrim. Burhan li ser YouTubeê bername çêdike. Ha dibê Burhan bila ser bernamê li ser YouTubeê bername çêke. Temam Burhan çêke de. Jê fehm nake yani tişt teknîka wî fehm nake gerek ez rûnêm pê re eleqeder bim keleka wî rûnêm. Yani çi hefte ji bir lazim in yani wala yani ne ne bir roja yani hefte ji bir lazim ez wê bibêjim. Yani ez nikarim her roj her roj wisa gazî kimê bikim mîvan me îş û karê me heye. Buran ez ê heft salê xwe jî bidim te nexeme. Spas dikim bijî. Temam hevalno. Ka em çi em kengê dengê gel çê bikin ya? Em sibê êvarê çêkin gelo? Tu zanî Burhan em heftê carê gelek kes ber erê gelek kes beşdar dibe. Ew tiştekî xweş e ya min dît ya carekê ya te. Erê, şandibû ew pir xweş e ya. Serkêşiya wan jî jan dike. Jan roj mirovek pir hêja ye. Ew tim tê wisa hevala teşwîq dike û axaftinê pir xweş dike. Ez ê Ez ê rojekî ez û Jan Roj tenê em werin vê derê. Bila ew ji min pirsa bipirse û ez jî behsa jiyana xwe bikim weke te. Çimkî pir kêfa min sohbeta te re hat, ez ê hewl bidim weke te biaxivim Burhan. Spas dikim. Ez ê jî ez ê jî jiyana xwe vekim. Ya lo tu numara tu ne lo. Ew ya. Yani Tamam. Ya yek carekî, yek carekî tu zanî min ji te re got ki em behsa jiyana xwe nakin. Hevalekî hebû hevalekî hebû di zîndanê de tim li min godarî kiribû temaşe kiribû li Tirkiyê ta salê me TV de. Îcar wer heyranê min mabû. Yani pir zêde go kêfa min ji te re tê. Îcar sal derbas bûn rojekî me Brukselê hev dît. Ew jî hat sazî. Heyraniya xwe anî ziman got îcar rojnamevan e. Got ez mutleqa bi te re rûbirtaj çêkim. Em rûniştin heta sisiyê şevê jiyana min de çi heye çi tune me hemî xist ser kaxizê. Dişîne Özgür Politikayê. Şand Özgür Politikayê min got mizekê heval hevalê me ez nas dikim. Jiyana taybet jiyana taybet ya rojnamegeran dernaxe pêş. Na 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 na. Got ez çêkim. Yala yani gerek tiştek bi wan bê pişt re yani gerek ew rojava tiştek bi wan rojavanan bê yani. Go min got binêre em sax in behsa jiyana me nayê kirin ez te re bêjim go na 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 ez ê bêjim Bedran dere nizanim vegeriya nizanim çi û falan bêvan mîna min derket. Ew keda wî hemî çû çöpê yek nivîsekî jî nehat nivîsandin. Tabii ez bahsa 10 sal berê dikim yani. Ez wextê nû çûbûm, vegeriyabûm. Ya erê ew jî yani em ê jî gava kes bahsa tiştekî dikim wisa sal derbas bûne ya 10 sal, 20 sal, 30 sal ez li şaş dibînim ya ez li xwe şaş dibînim. Çawa sal derbas bûne yani. Bura mala te ava here bî. Ate jî Bedran ez gelekî sipasî te dikim. Heval no xatirê we xweş e ya. Ez bawer dikim li gor dilê we bû. Yani ji bo min jî sürpriz bû. Yani ya rastî min hûn nexapandin. Min nizanibû sohbetekî wisa çêdibe. Ez ê qabê ez ê qabê vê vîdeoyê biguherînim. Pir xwezayî were. Ez dibêjim rojnamegeriya rojnamegeriya salên nodî. Em çi bêjin? Rojnamegeri portreyeke ji salê nodî bêj. Tiştek nabe. Hadi xatirê we hevalno ez dê xeber bidim we derheqê ew ê de. Sibê êvarê em qirar bidin ya? Em qirar bidin hadi. Sibê êvarê em dengê gel çêdikin saet nehê şevê. Adê silav rêz dem baş. Baş e spas dikim.